Temaşevan heja carakidin dembaş. Ve roja taybet de ku cejna çarşamba serîsalê ji civaka ezîb taybetî re û ji hemî Kurdan re pîrozbahî dikin, em hêvî dikin ku hemî rojên ve wek îro bi cejn û seyran bi kêfxweşî û şahî derbas bike. Her kesê ku me temaşe dikin cejna ve giştika pîroz be taybetî ji Kurdên Êzidî li Ermenistanê, Gürcistanê, li Şengalê, Şexanê, li Efrînê, li Serêkaniyê cejna ve pîroz be. Temaşevaran delal ji bername ji Washingtonê ku em her çarşamba ji we re pêşkêş dikin. Em îro jî bûyerên girîng li Hundirê Amerîka û her wiha bûyerên ku bi we re girêdayî ku ciyê ku hûn li dijîn girêdayî em ê ji we re şîrove bikin ka binêrin ji çarşema borî heta niha çi çêbûye. Temaşevaran delal di navenda Rojava Washingtonê de ev êrişên girsîyên çekdar hene ku dawiya wan mixabin nayê. Roj derbas nabe ku êrişekê nû çene be hembaletiyên nû canê xwe ji dest nedin yan jî bi giranî birîndar nebin. Ev jî wek keşeyeke mezin li ser rêveberiya Biden li pêş rêveberiya Biden dimîne û li ser civakê Amerîkî dimîne ji ber ku tenê di meha Nîsanê de îro çardeh mehye û ji yek kemê heta niha nav du hefteyan de temaşevan delal 22 bûyerên teqekirinên girseyî, gulebarandinên girseyî çêbûne û em bêjin herî kem 30 kes hatine kuştin û gelek ji vê hejmarê pirtir jî birîndar bûne. Ew jî nîşan dide ku ev çawa pirsgirêkek keşeyekê alîşeyekê civakî û mezin e û bang jî giwaştin li ser Serok Biden jî zêde dibe ku heza xwe bikar bîne taybetî heza xwe fermana qanûnder ku wek hûn dizanin di hefteyên borî de jî me gotibû ku Serokên Amerîkî xwedan desthilateke taybetên dikarin fermana bidin ew wekî cîgira qanûnê ye. Li Amerîka Kongres qanûndar e. Qanûnan zagon ji aliyê Kongresê ve tê çêkirin. Li ji ber ku civata senatoran jî dabeşkiriye pêncî ye. Yani partiyek piraniyek zelal ku dibêjin şest dengî. Nexwedan şest dengane loma bi dengê cîgira serok ew wek hevî tê şikandin dibe pêncî yek beramber pêncî. Loma jî bo derbazkirina qanûnan şest deng pêdivîne ku ew şest deng ji aliyê demokrata ve pek nayê ji ber ku komarî piştgirî nadin. Di paketa borî da jî paketa rizgarkirina Amerîka ku beramber Covidê paketeke mezin bû ew jî tenê bi dengên demokratan derbas bû ji ber ku jîngehek atmosferekî dabeşkirî li Amerîka heye. Loma jî bang ji Serok Biden re zêde dibin ku xwe li hêviya Kongresê nehêle û dema xwe nekuje ji bo qanekirina îknakirina komariyan ku herî kem 10 ji wan werin aliyê demokratan û şest denga pêk bînin. Loma jî bijîn tu heza xwe bikar bîne da ku kirîna çekan silahan tivingan dabençan qanûnê biguherîne em bêjin pir dijwartir bike ku çek werin kirîn çek werin rakirin. Wekî hûn dizanin temaşevaran dela li gelek eyaletên Amerîkî kirîna çekan û xwedîkirina wan yani rakirina wan hilgirtina wan gelek hesane. Loma jî rexnegir dibêjin ew axaftinên biçûk pirsgirêkên biçûk jî bi dizivre bûyerên mezin ji ber ku çek ew qas hesane kar anîna çekan ew jî dibe sedem ku tiştên biçûk û belku bi gotina sê gotina bi dawî werin belku em bêjin bi gotinên heşt bi dawî werin li tên bi kuştinkarî dawî dibin ji ber ku çek gelek hesane. Loma bank zêde bûne salên dawiyê de ku ew qanûn were dijwarkirin. Dema mirovek çekek bikire lêpirsînên tund werin kirin ka tomara wî paqij e yan ne bere tawan kirine yan nekirine em bêjin rewşa wî ye hişî hişa wî di cî daye yan aqlê wî di cî daye yan ne yani gelek faktör dîwar dibe hebin heta ku yek bikane çekan bikire. Lê di rewşa hîyî de pêncî eyaletên Amerîkî her yek ji wan xwedan
kanunen cür becun o taybeti eyaletin başure Amerika krina çekan ve serbilindiye ke yani xodikırın rakırına çekan ve serbilindiye ke o gelek hesane. Loma murad Texas yek jwan embejin megotu bu bistu du bu yerçe bu bundu ve tane devim mehede de benim ko Georgia, Kansas, Texas, Tennessee, Wisconsin evcin Wuhan'a ku embejin krin o xodikırına çekan ve serbilindiye ke ve ki mafeki rojane deditin loma jî yani rexleger dibêjin dibe ew edip davi were serok Biden jî çend caran işaret dabû ku nîşan dabû ku ew gelek penexweş e gelek değişe ku kuştinkarî bi wê wayî zêde dibin li xwendingehan li ciyê sporê ciyê lîstingehan sînemayan ciyên şenîbar tiştên wiha çêdibin konser loma ew jî niha difikire ku hin fermanên kanûnde derbas bike ku kirîna çekan hilgirtina çekan hinek dijwar be lê wekî me gotin Partiya Komarî naxwaze hikûmeta federalî maya xwe di jiyana hembolîtiya de bike naxwaze xwetexê nav jiyana azadiya hembolîtiyan loma jî ew bi dijberî bi tundî dijberiya vê yekê dike û dibêje ew nekarî hikûmetê mafekî me ji kanûna bingehîn hatiye bav kalên me bi çekan jiyana xwe dovandine ji me re dîrokek hêştine û kanûna bingehîn de ji dibêje rakirina çek mafekî beguman ew ji ciyê nîqaşê ye ji ber ku dema kanûna bingehîn hatibû nivîsîn şert û mercên jiyana gelek jiya îro pir cihê bûn lê mirov dikare bêje ku di wan demen nêzik de qesra spî dibe ku hinek nêrîna xwe eşkere bike ku çawa pêşî li wan kuştinên girseyî yên çekdarî bigire da ku kirîna çekan zehmettir be kontrola hikûmetê federalî xurttir be tûn be û kesên ku silaha dikirin çeka dikirin di databêsekê de di navendekê hevbeş de werin dîtin kî kengê silah dikire bi çi armancî dikire ew hemî werin zanin da ku kontrola wê jî hesantir be yani ew gotûbêj ji me ji ve didome lê piştî wan kuştinkariyên dawî mirov dikare bêje ku gotûbêjin wiha zêde bûne me gavadînê got kanûna bingehîn ya Amerîkî temaşeban delal de hemen deve de Serok Biden biryar da ku komiteyekî taybet were afirandin ji bo pedaçûnê li ser zagona bingehîn ya Amerîkî bike biborin dadgeha kanûna bingehîn ya Amerîkî bike niha dadgeha kanûna bingehîn ya Amerîkî hûn dizanin Desthilatê Amerîkî sê bêşin qasra spî serok kongres û dadgeha kanûna bingehîn di demen dawiyê de berê hilbijartina serok Trump sê dadwer destnîşan kiribûn ji bo dadgehê niha balans hevsîngiya dadgehê şeş wekî konservatîv parêzkar û sê jî liberal dedîtin û demokrat gelek nerazî ne ku berê hilbijartin dema Amerîka ketibû nav atmosferekî hilbijartinê civata senatoran destnîşankiriyê serok Trump erê kir û dadwerekê ku wekî em bêjin xwe nêzîkî konservatîva dibîne Partiya Komarî dibîne bû dadwer û hevsengî jî nemaye loma niha bang hene ku hejmara kursiyên dadgeha kanûna bingehîn werin guhartin niha neh kesin temaşevanên delal û ew neh kes heta dawiya jiyanên xwe dikarin li ser karê xwe bimînin yani eger ew bikarin di jiyanê de bimînin mêjiyê wan bixebite devê wan bixebite zimanê wan bixebite yani di rewşekê zindî dabin ew li ser karê xwe dimînin yani mühleta wan dadweran tune ye û aniha jî ji ber ku her tişt bûye cudabiriyekî mezin heye her tişt hemî mijar heme hema tu bêje hemî mijar bûye siyasî û demokrat pir hersin ku hem civata senatoran
ku berê hilbijartinê de kontrola komariyan de bû û hem ji Trump bêyî ku em bêjin pîvanên berê guh bidin pîvanên berê çûn dadverekî nû danîn dadgeha qanûnbingehîn ji ber ku dadbera bera jin koça dawî kiribû. Yani ew ji bêjin niha ji ber ku komarî bi awayekî partîzanî dadgeh dijî kirin kesên wek xwe wek wan difikirin divê Serok Biden jî hejmara neh zêde bike û kesên liberal kesên ji aliyê bîrdozî aliyê ramanê nêzîkî demokratanê liberalin divê bi wan kesana dadgehê hinek balans bîne. Ji ber ku yani niha neh me got neh kesin şeş konservatîvin sê liberalin. Dema kanûn asê dibin ew kanûn diçin kanûna bingehîn kanûna bingehîn dadgeha kanûna bingehîn biryar dide gelo ew kanûn li gor zagona bingehînê yan de yani saziyekî pir destdar e pir bihêz e loma jî komarî di rewşekê wiha de ne ku gelek berjivendiya wan heye di ver rewşehî de demokrat jî nerazî ne dibêjin ji ber ku dema di salên hilbijartinê de hilbijartin têne kirin serokê ku dikeve hilbijartinê nabe kesên dadwerên nû dest nîşan bike lê wekî tê bîravê jî çend meh mabû çend hefte mabû ku hilbijartin pêk werin serokê berê Donald Trump dadwerekê jin dest nîşan kiribû û civata senatoran jî ku pingê piranî komarî bû ew kes erê kiribû bu şuna pênc û çar balans hevsingî hin bi aliyê komariya ve çûbû bu şeş û sê na demokrat jî dibêjin ji ber ku wan wiha partîzanî kiriye bi aliyê bi xetekê hizbîtî partîtî wiha kiriye divê Biden jî ew neh bike yanzdeh sêzdeh hejma zêde bike û kesên liberal dest nîşan bike û ji ber ku niha senato jî pêncî ye lê dengê cîgera serok biryarder e yani demokrat dikarin eger wiha be ew kesên dest nîşan kir dikar bidin pejirandinê niha komitek hatiye afirandin komitek ku ji pisporên kanûna bingehîn pêk tê pispora kanûna netewî û navnetewî pêk tê ew niha hinek xebatê dikin ku pêşniyar ji Serok Biden re bikin gelo ew dikare çi bike çi desthilat pêşiya wî de heye ku fermana xwe biryarder bi kar bîne hejmara kanûn dadgeha kanûna bingehîn biguherîne yan ne mühlet bîne yan ne wekî me gotî niha dadwerê heta niha tu dibînî dadwerek gehiştiya emrê xwe heftê heştê salî nod salî hin li ser karê xwe dimîne ji ber ku pozisyonek postekî gelek qîmet e û kes naxwaze serokê ku ne wekî wî difikre yekî şunavî yekî nû destnîşan bike loma jî heta bi kal û pîr emrê wan mezin bêjin ser kar dibînin belku hinek kes dibêjin dibe 18 sal mühlet hebe yan jî em bêjin demek destnîşan kiriye hebe ew dadwer tene bo wan salana ser karê xwe bimînin yani tiştekî seyre temaşevan de dadwer heta mirine ser kar dimînin yani ew jî hinek tiştên behempa ku bê mînak ya Amerîkaya ku cihên belku kem hinek yan jî tune ew jî yek ji wan e gotîbêj mirov dikare didomin ku ew tiştî çareser be mijara vaksînê de çi heye derziyên COVID-19 me de bernamên bere de gotibû ku geşbîniyekî xurt li Amerîka çêbûye ji ber ku hem hikûmeta federal pisporên navdar anîne ser kar komîte hevbeş afirandine yani torekî xurt hatibû damezrandin ku karê vaksînkirinê rêve bibe û gelek kes jî hatibû vaksînkirin hatibû derzeledan û karsazî dîkan firoşgeh xwendingeh vegera wan bi lezbetî çêdibû li hefteyên borî de temaşevan delal Johnson & Johnson ku kompanyek Amerîkî ye me gotibû tiştên civankariyê şampuan sabûn tişte wiha jî çêdike dermana wan yek dozî bu heviyekî pir mezin lê çend roj berê pêr hikûmeta Amerîkî hişyarî da ku karanîna ve vaksîne were sekinandin ji ber ku ew hinek pirsgirêkên ciddî di xûna mirova da çêdike xûna mirova hişk dike herîkîna xûnê radivistîne loma jî karanîne ve vaksîne hatiye sekinandin ew jî bûye niha darbeke mezin di hewlên vaksînkirina gel da na heta niha nêzîkî 6 milyon kes 6 milyon Amerîkî bi vê vaksîne hatine derzikirin
جماره که کس جان خوش دستانه او همی جنن جبر کو خونوان نحر که پشتی درزیه نه هنک همو ترس هنک او واکسین دبکو zarar bigine. Temaşa bulan derhal tişteki gringji او واکسین کنه ته کارانی in Amerika او همی به دستور آوارته کار دکن. دستور آوارته چیه؟ یعنی ده قناقن نورمال ده درباز نابن. Amerika hatta ku dermanek nu vere pejrandın gelek vakt derbaz dibe. Qonak derbaz dibin lekolin leprisin cerebandın tenekirin lejber ku korona prskreke ke gerduniye cihaniye destura avarte da yani pır qonaqin ku de revşa normal de hene evten sıvıkırın. Lomaji bir rekupeki bir çar ali lekolin leprisin cerebandın piştaskırın na yekirin. Naha Johnson ku tane yek dozi bu ve ki zanin vaksinendin du dozi yani deve du cara murablu khake. Cara yeki derziyekle lokhadi değil Pfizer yani Moderna سه هفته انا جوان 4 hafte پیش dozda dudiya lokhadi le Johnson tane yek bu yani hem aliye lojistik hem aliye grambune buhabune erzambune gelek heavy da bu le mokhabun ev cemi diye hemen Johnson karge havan neziki Washington'e bajarek heyet bejin Baltimore le karge heko ve vaksine çedikir henek tebliğ çevu teknisyen kesin ku derman amade dikin henek şaştı kırbun bin milyonan derzi herim bu yani çubun geleje yani ev bu astengek o piştinaha ev mijar çedibe Rob de Karabeje yani ev geçpiniye ku haftaya bori gotu bu henek Rabistan diye henek hişaribun tırs hem aniye de var vaksine deji revş vahaya temaşaban delar İro lebere سازیا کنترل و پیشگیری نخوشیان و رهبری خارن و درمانان جوینا چکن که رفشه هی درباره واکسین جانسون جی گوتوبیج بکن بگیجن آرمانجه که نه مرد دکاره بیجه siyaset navxoyi bir avayet maşağın delal yani kesin Amerika'nın nav kolana digerin govantistanın müjulun ev müjarin green evin başa da siyasete derbede çehiye ku Kurdistan'e herama Kurdan gredide alakalardaki birbirine peyvendilere Murad dikare beje mijara İran'e ciyeki green digre jiberku erişa yanji embejin buyara ku kargeha natanz ya İran'e çebuye ciyeki green levedere digre İsrail medya İsrail dibeje Mekriye Netanyahu Seruk Vezir İsrail dibeje hatta usaba nahile İran be خودیه چکن ناوکی چکن نوکلیری جبر کو ایران به اشکری سنت خریه کو آرمان جاوه تنکلو دولت اسرائیل اوجد بشه ام تجار ناهلن کو او آرمانج پک وره جن ساکی بردم که قصر سپی گود تو پیوندی ما به ایریشه به بویره تونه یعنی رهبری امریکی هنک مسافه داتینه هلوستا اسرائیل کو به اشکری رادیکال سرخواه کو او راوستاندنا چکرنا اورانیومه وان کریه رهبری امریکی بیجه پیوندیامه تونه تشتکی هلبسی که بالکشه پر کس لودره هولا اسرائیل وک سکناندنا دارمستاندنا نه راستخواه نابرا ایران امریکا کو لویانا هفته بوری ویانا دست پیکوری ببی آوای وک هولک سکناندنا وان دارمستاندنا دبینن جبر کو رهبری بایدن برای جیا رهبری ترامپ دخوازه جارگدن پیمان نوکی 2015 آن زندگی بکه و گرسر پیمانه و پیمانه رکا هری باش دبینه و اسرائیل جی گلک نخوشه نرازیه جبه روشه لوما او مروب دکاره بیشه کارتکو چک والا کارتکو والا ترامپ دابو نتانیاهو Biden hemen tiştinake beraber jibeke rehberiya Biden gerek hişyare do vezire beravani Amerika General Lloyd Austin ve Netanyahu arxifi bu Netanyahu disa dubare kırıp ku ev tucar nahilin İran bebe xudan çekin navaki General Austin dubare kırku ev jibu evlekariya İsrail'e gerek biryarın peygirin
لوی جی قد بحثا بویرا ایران نکر یعنی او هنک خالن بالکشن جبو فهمکرنا هلوست امریکی همبر ایران او همبر تشتن کو اسرائیل دخوازه بکه یعنی امریکا دما هفته بوریجی چند هفته بلجی اسرائیل همان آوایی دیسا رهبری امریکی خواه نزیک نکرده بو یعنی امریکا نها دیپلمات امریکی سیاست در و اوکو و gerek de peyvajıya danıştandının per aliye navki hebe belku demen peşamede danıştandının rastaxa direkt jî hebe le İran dibêje dibe tole ceza peşî werin rakirin pişt me baxin İran jî de hemen deme de yani bijartin jî nezîk dibe li vedere İran jî dibêje na peşî hûn cezaya rakin pişte em vegerin لمرود دکاره بیشه یعنی او رهبری جخره کری آرمانچ او پیمان ناوکی جلا گدن زندی ببه و چاره سریا دناو چاره سریان هیده رکا هری باش رهبری بایدن بیوی آواید فکره تماشاوانم دلال دی سمرو سیاست در و بنر افغانستانه افغانستان جیه گرین دگره ایرو هنک جافگانیین قصد سپید بیجن ایرو yani سروک بایدن و باخفه به فرمی راگینه کو اوه هزین خواه جی افغانستانه ده 11 ایلانه ده درخین نورمال دما حتیه دستیشان کرن گولان بو یکی گولانه بو ل بایدن رهبری بایدن بیجه دم پیدویه حتی کو آماده کاری ورن تمام کرن 11 ایلانه سالوگرا ایلیشا تروریستیه القاعده کو همبر امریکا هاتو بکرن ناوند بازرگانی جهانی حتی برو خانون ته بیراو او دیمنن خراب بایدن به همان اودا کو سروکی بری جورج بوش فرمان دست بکرن شهر افغانستان ده بود خوازه ده همان روژه ده همان اودای بریار داوی کرنا شهر افغانستان بدهش برکو او بیجه بری من دو چار سروک در باز بون دو جوان دموکرات بون دو جی امبیجین کماری بون یعنی شهر افغانستان جمعش و جیان خود تمام کرد و داوی ور از نابم سروک پنجان کو وی شهری بدومینه جوخاره کری آرمانج کو هزین امریکی ده سالوگر ایلیشن 11 ایران ده وکشین او باور دکن کو رهبری باور دکه آرمانج گهشتیه yani Amerika gehiştiye Armanca xwe bi rêka piştgiridana hikûmeta Afganî xurtkirina hêzên Afganî ew dibêjin em şerê xwe bidomînin le karê me divê de nemaye le Taliban dibêje Amerika soza xwe bi cihê nayîne loma konferansa İstanbulê basa konferansa İstanbulê tê kirin dibêjin em boykot dikin em cih nagirin ev jî giring e ku aliyekî giring ya Afganistanê dibêje ez boykot bikim ji ber ku Amerika jî di meha Gulanê de dernakeve ji xwe Wezîrê Derve Blinken jî li Brükselê hevtina xwe didomîne bi çend heftayên xwe yên Avrupî axifîn di nav wan da Mevlût Çavuşoğlu jî heye ku mazûvanê ev konferansa plankirî eger pêk were li İstanbulê li Tirkiye were çêkirin mirov dikare bêje bi vê awayîye û dema me got Tirkiye îro nivîsek di rojnameyê Washington Post de derket berî demekê kun nivîskar Henry Barkî dibêje sistema dadveriya Amerîkî Tirkiye ji aliyê Erdogan ve wekî çekek tê kar anîn cudabîr kesên ku rexneger kesên ku wekî wî nafikirin li hember wan wekî kartek wekî çekek tê kar anîn bi dehan kes navê Demirtaş Selahattin Demirtaş jî dide nivîskar çîroknivîs Ahmet Altan em bêjin karsazê Xêrxas Osman Kavala navê wan kesan jî tîne çawa bi dehan seda kes zindanê ew cezayên çêkirî bi sedemên çêkirî bi piştgiriya terörizme yan jî bi piştgiriya hewla darbeye leşkerî ew kes tene tawanbar kir û ceza li wan tene birîn di nivîsa Washington Post'a wiha tê gotin Washington Post hûn hemî zanin rojnameyekê bi bandora bi nav û deng e û nivîsek wiha jî derdikeve ku sistema
دادبریه ترکیه بی اوایت رخنکرن وک هویه دنابرا موسولینی ایتالیا و اردوغان ترکیه ته کرن یعنی اویجی نویسه که بالکش مرود دکاره در واشنگتن پست ایرو ده و نویسه بخوینه ما دست بکه دشی گوت میرو ججنه çarşamba sonra jna ezdiyane ku Kurdin resenin yani murad dibine tabii ku korona mecbur preskelekene le ezdi veki civakek berxuder tabii avqas zahmet avqas dijvariye jna kha piroz dikin Kurji tevle Kurdin ezdi dibin konsulxane Amerika le hevleri de hesabın xoya medya civaki de na derhner meje jwara nişandı da pirozbahi le civaka ez diyadike sala izyan piroz dike murov dikare beje enek saziyen dinji ku navenda wan le Amerika'ya bejin inisiyatifa Nadia balyoza neteveyn yekbu ya niyet qanciye Nadia Murat ku vergira خرات نوبل انسیاتیف نادیا اوجی رخصنک مرکز آب نابند آب آمریکا پیروز که ندین منانزا و رهبرک آمریکیه د کمیسیون آزادیان اولی جهانیه و سر مجارا افرین گلک بالدار سر مجار ایزدیا گلک بالدار چاوی خود ده و بخواجی لوان درای نهال روجاوا بو هرم کردستانیه اوجی مساج خو دشینه جی ازدیان را مرد دکاره بیجه یعنی پیروزباهی جی کردن ازدیرت داین ججنا وان ته پیروز کرن ته کوشنا وان یا برخودر ته سلاف کرن de yani Amerika jî nav Kurdên Amerika'da jî yani şabunek waheye de ve rewşa tevlî hev de hebuna pandemiya koronada ev qaz zahmetiya da yani hebuna çarşamba sorcu veki sedemek serbilindiyet dedildin dezgehek Ameriki Yahoo News Yahoo tabii ku basa pirozbahiye ezdiyadike baldik nuçe xoda video rapor xoda baldik naser jinen ezdi ku çava ambejin real berwan hatiye girtin de aliye gida de xazin ve garen nav civak xo de aliye gida je civak na xaz zaroken wan jinan ku daişiyan çebuna teke nav civak wan o ew jivaki ambejin rewşeke dijvar doza wan jinan dine ku naha herama cezire rojavane revberiye khoser pişkriyavan dike alikarevan jinadike hepevin bu anla ekriye ku evjin aliye gida daxazin vegerin nav de bavekha le aliye gidin da ji kanunen Irak'ı dibejin yani hemvalati jibavte bavi vanji ne ezdine ev nabın ezdinaya tomarkın yani revçeki dijbare rapora Yahoo News o CBC Kanadici buha basa vanjinadıke yani murad dikare beje Rojava Amerika eve tamaşavan derece çarşamba bori hatta naha Rojava bederece bu amji jaragdın spasiye dikin kun bumerana jaragdın cejnava dilgermi piroz dikin cejna hemi kurdan taybetici Kurden ezdi چند روز بره نویسکاره که مزین یا کرد چوب دلوانیا ملکی تاوس کلام استیات میشه هستر همین نوی حفکان خوشی ویجاره کردن به بیر بینن کردکی مقدار راجلوانه که مزین و که همیشه ازدی همی سرساقیش مالباتوی همی گله کرد جدو خازن به آوایی خاطر جبه جدو خازن همی همی دکن که چهارشنبه باره مدرسه به هورا بن حتی بدمه جناب پیروز خاطره